هفسروکین دم پارتیه لپارلمنتوی درباره پیواجوی ده لگل سروکی MHP دولت بحجلی جوینه که کریتیک ساز کرن. تونجر باکرهام پشتره بشتاری جوینا گروبا پارتیا خوابو لسر پیواجوی نرخاندن گرین کرن. ام دبیجن aşiti niyet ama aşti ki brumeti niyeta ki aşti ise bra derket maderi bra derket nav gel bra bigere İnşallah ona izi man persime bebiyecin. Bakırhan diyar kir ku Dem Parti û MHP ji bo pêvajoyê hewlên zêde didin. Du qonağên pêş de banga wergirtina berpirsiyariyeke zêdetir li aliyên dinyên siyasî jî kir. MHP'teki siyasi partilerin bu konuda Sekna partiyên opozisyonê divê mijarê de nepir xirab e. Lê ev ne tenê bigotinan divê ew bixwe jî divê pêvajoyê de bi awayekî aktif beşdar bin. AK Parti dikare zêdetir berpirsiyariyê wergire. Dikare bi wêrektir biaxive û zêdetir zimanê çareseriyê bikarvîne. Divê gaveke dina wê jî derbarê serrastkirina yasayê înfazê be. Divê ev yasa li gorî standartên demokratîk were serrastkirin. Divê girtîgeh vala bin û malbatên girtiyan du cejna pîroz bikin. Serokî MHP Devlet Bahçeli jî piştî civîna li gel Dem Partiyê li Enqerê serdana monumenta şehîdên netewperest kir. Di daxuyaniya çapemeniyê de bersiva rexneyên ku derbarê pêvajoyê de li wî û partiya wî tên girtin da û amaje bi sed sala biratiyê da. Toprağımızda iz olmayanların Yên ku şopawan li ser axamenîne û kedên ku wekî tov hatine çandin înkar dikin, van rojan maskeyên xwe girê dane û tevgera netewperest bi awayekî neheq sûcdar dikin. Divê bê zanîn ku ev yekdiserî de li beramber şehîdên me û bîranîn wan bêrêzî ye. Bi rastî wextê tiştekî heye û ew wext nêzik bûye. Ew wext jî bi sed sala Tirkiyeyê tê sembolkirin û bi nasnameyeke nû ya millî bi sed sala biratiyê xuya dike. Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî li Enqerê di civîna li gel serokên rêxistinên bajaran yên partiya xwe de derbarê pêvajoyê de axivî. Erdoğan got ku ew gelek baş dizanin ka li gel Bahçelî çî dikin û bihêvîne ku vê carê bigihin armanca xwe. Şurası bir gerçek ki her yeni aşamayla ev rastiyeke ku di her qonaxeke nû de hem hêviyên me hem jî barê me zêdetir dibe. Em bawer dikin ev qonaxa ku berova jî yên berê gelek hesastir, naziktir û ji bo provokasyonan vekiriye. Bi saya xwedêdêbeyî qeza û bela bê temam kirin. Em di her derfetekê de ji bo serkeftina pêvajoyê tekezî li ser îradeya xwe ya bihêz dikin. Ji roja yekem ve em hewl didin avaker bin. Wêrekiyê bidin hemû aliyan û zimanekî wiha bikarbînin ku baweriyê bide 86 milyon welatiyan. Em bi xweşhalî dibînin ku di serî de Dem Partî partiyên din ên siyasî di vê mijarê de bi awayekî berpirsyarane tev digerin, em vê awaya avaker ê siyasetê gelek bi qîmet dibînin. Kıymetli buluyoruz. Biryara Dem Partî îro çarşemê li parlamentoya Tirkiye derbarê pêvajoyê de li gel AK Partiyê jî bicive. Lê çavêraya giştî ji civînan zêdetir êdî li gavên pratik yên hikûmetê ye. Ferdî Sak, Rûdaw.